Evara bxêr bînerên Çarpel Medya ya Panorama Çarpelê îşev dîsa ez û hevkarê xwe me Selîm Uzun bi hev re em ê çend xalên rojevê ku me welatê me Kurdistanê ji nêzî ve û dunyayê jî helbet eleqedar dike em ê behsa wan bikin. Eva birêzkek Selîm jî li vir e lê pêşî dîsa wek her gavê em ji we dixwazin ku hem têbinî û hem jî pirsê xwe ji me re bişeynin û bi me re bin. Belê Selîm tu bi xêr hatî? Navxêrê dabe, spas dikim. Belê rojeva me îro dîsa giran e. Werê. Belê. Îca di rojeva me de gelek tişt jî hene. Yekê jê di serî de me gotibû em ê ewkê binirxînin. Tu zanî hefta çûyî şêst sal ye salvegera şehîd bûna koça dawî ya serokê PDK Rêzdar Avukat Faik Bucak bû. Helbet ji bo wî Çarpel Medya hefta çûyî bernamekî taybet li gel kek zinar û mêvanê xwe çêkirin. Lê dîsa jî îro jî me xwest carekî din em hem ji bo wî rêza xwe bigirin û qenebe qaseyê sê çar deqe jî dîsa behsa wî bikin. Eger tu dixwazî hema tu dest pê bike. Spas dikim. Yani tabii îro em li vir dûr û dirêj li ser jiyana Faik, rehmetî Faik Bucak nasekinin. Ew tenê bîranînekî ye û yadkirin e. Şêsaliya şehîdkirina rehmetî Avukat Faik Bucak e. Bi Kurtî ez bêjim rehmetî Faik Bucak 1919 li Rihayê gundê Hedro hatiye dinyayê ji eşîra Bucakayî û çarê Temmûzê 1966 hate birîndarkirin, rakirin nexweşxanê. 5 Temmûzê nexweşxanê da şehîd ket. A rastî darba wî ne darba mirinê bû. Lê wek şahîdên bûyerên wek kesên ku nexweşxanê da kar kirine û li gor malûmatên ku malbata rehmetî dide wê derê dewlet müdaxale kiriye û ji Enqerê serhev direktîv tên û dûra bi şeklekê Faik Bucak şehîd dibe. Faik rehmetî Faik Bucak û hevalên wê piştî hedîsa Şeyx Saîd Efendî û raperîna Dêrsimê piştî ew dema tarî bêdengî ên ku wî bêdengiyê şikestin ên kesên ku bûn wek çira wî tarîtiyê re ew bûn derketin wek pêşewanê pêvajoya ku 1960 û heftê dest pê kir wek pêşewanin û kadrokî welatparêz demokrat bûn. Partî Demokrat Kurdistana Tirkiye ava kirin ji ber wî hatin hedef girtin. Em şêsaliya koçiya rehmetî da wî carekî dî bîrtînin Avukat Faik Bucak û hemû şehîdên Kurdistanê em bibîrtînin û wan yad dikin ciyê wan bihuşt be em wan tu carî bîr nekin. Belê. Em carek din bi rêzdarî wî yad dikin, bibîrtînin û her wiha dê çawa 6 sal berê şehîd ketibû îro jî 6 saliya wî em li vir bi carekî din bi raya giştî ra tîne rojevê û yad dikin wî tîne bîra her kesî û ciyê wî giraniya wî tîne ziman dê 6 salê din jî be dê dîroka gelê Kurdistanê da her wiha bijî rihê wî û hemî şehîdên Kurdistanê şad be. Belê em ji vir derbas dibin bi vî awayî û derbazê xala xwe dibin.
xalame ya dem belê Rojeva Zîrveya Nato'Yê li Enqereyê em dizanin ku salekî berê niha li Laheyê NATO dîsa civînekî çêkiribû, li wê çend biryara girtibû. Biryarê wan ê sereke yekê jê dîsa mesela Îranê bû, mesela çekên nüklerî û her wiha bütçeya evkê bû, bütçeya NATO'yê bû ku têda nakokî hebûn û li ser tiştên din bûyerên ku piştî wî û mesela Ukraynayê bû, mesela Rusyayê, mesela Îranê, mesela werhasil ciyê ku wana eleqedar dike li ser wana carekî din civiya bûn lê biryar negirtibûn. Armanca vî civînî biryargirtina ew tiştên ku salek berê li Laheyê civiya bûn li ser wî biafin bixin biryar. Wa diyare hinekî biryar girtine, yekê jê mesela Îranê da biryar girtine, du mesela dîsa parastina mafê her endamekî carek din anîne ziman li gor wî nîqaş dê evkê wan dê bê ku şer bikin awakî bîne û bikarbin çareser bikin û her wiha bütçeya wî jî li gor hîsseya endamên wî carekî din dibêjin anhal di civînehayê niha da dibêjin gîştina encama xwe ku karîne her welat li ser xwe hinekî evkê wî zêde kiribe û helbet biryarê wî zafin biryarên ku ew bûne ku di vî demî da girtine ku ew ke mesela piştgiriya şerê piştgiriya Ukraynayê dixwazin Rusya di wî da ew bikin û Ukrayna bi serfirazî ji wê xilas be ji bo wî biryarek wisa girtine û serokê Ukraynayê jî hatibû ciyê civînê ew jî li wê bû herçend endam nîne lê gazî kiribûn ew jî hatibû û adiyem mesela Îranê bû li ser wî biryar girtine ku Îran yek çekên nüklerî nikaribe çê bike du mesela Hurmuzê ku derketiye ortê ew jî dibe di vî warê da 32 dewletên NATOyê plus 4-5 dewletên herêmê îdareya Hurmuzê bi destê wan were meşandin û tu pere jî ji ewka negirin ji wan gemiyên ku diçin tînin barhelgira negirin ewa jî ji bo xwe xistine biryar û her wisa pêda çûne ez li vir ji te re bihêlim ka tu çi dibêjî kirem. Ya tabii ev zirva NATO zirva 36 şeşemine ev dora Türkiye bu. Türkiye o mass medya Türkiye per ev dike veka ku Türkiye bi anîne wê derê ew kirine ne way berê ji xwe gordorê dora ku Türkiye da çêkin. Lê tevî viya jî a rastî zîrveya NATOyê ji bo Tirkiye ji bo Tirka bû malzemekî mezin xwazin sulcê werbigirin û li gor xwe tabî şîrove dikin. Gelek aliyên vê zîrvê henin berê her tiştî em dizanin ku rewşa NATO ne baş bû. Yani demekî tê bîra temaşevanên me jî serokê Fransa Macron digot mêjiya NATOyê miriye yani û belakirina NATO pêwîstiya NATO pêwîst e ne pêwîst e viya bîle dihate münaqeşa kirin. Ev rewşê da bû NATO û têkiliyên NATO û bi wî münasebetên welatên Ewropa Amerîka ne baş bû. Dema Trump got hûnê ji xwe çarekî bibînin em wek berê barê we nikarin bigirin ser milê xwe lazim e hûn xwe bidin ber hinek tişta û heta Amerîka ji NATO dernekeve hate wî noxtê
di wî rewşê de ev zîrve hate civandin. Eger bi kurtasî meriv bêje dîroka NATO'yê sê merheleye ya wexta hate damezrandin û ji vê demê heta notu yek dewreyek ku dibêjin NATO 1-0 em dizanin NATO li ser konsepta antikomünizmê û ser dijîtiya bloka sosyalîst û pakta Varşova ava bibû. Ji avabûna NATO heta 1991 konsept û stratejiya NATO ser vî esasî bû, ser vî bingehî bû. Lê piştî ku Sovyet ket 26 meha 1901 şonda dewra nû dest pê kir car bi evê nav kirin NATO 2-0 ev dewrê da ev heta 2022 devam dike. Konsepta NATO îcar li ser dijîtiya wekberî antikomünîzm û Sovyet û pakta Varşova nebû ji ber ku Sovyet têk çû pakta Varşova têk çû îcar konsepta NATO hate guherandin dijî terörîzmê, dijî radikalizmê bilhassa piştî ew bûyera ku li Amerîka bû 11 îlonê şonda hate guherandin Afganistan, rojata navîn da hemberî Daişê û ciyê dinê da wek xwerkirin hedef û ev konsept bû. Lê anha dibêjin NATO 3-0 ev ji li gor xwe dema nûyî dixwazin NATO berî her tiştî rewşa ku tê da jê xelas bikin. Yek zîrve esas armanca zîrvê ew bû. Amerika Trump bi şeklekî hat beşdar bû û nerm bû. Yani kes hêvî nedikir ku dawayî be. Xuyayê zêde kêm konsensusekî li hevatinekî çê bû Amerika têdayî lê dîsa NATO barê giran bigire ser xwe û Amerika têda bimîne lê kulfetê bar bikin Ewropa kulfeta xwe bigire ser xwe her welat bêtir alîkarî bide alîkariya maddî û divê evê da zîrveyê da ew noxteyên ku te gotin bê wana wek parastina hevbeş hate qebûlkirin ew jî hinek mühîmatî nû tedarîk bikin û ji bo vêya 5 milyar euro bütçekî danîn ew silahên nû dron û silahên bê însanî û tiştê wiha da ew bikin. Lê a ku bal dikişîne û Tirkiye xwest bike wek platformek û ew dixwazin jê îstîfade bibînin dervê 32 endamên NATO'yê ji dinyayê û ji rojata navîn gelek welatên dî beşdar bû. Ev em karin bêjin tiştekî nû bû. Japonya, Kore, Avustralya ji rojata navîn, Pakistan ji rojata navîn, Katar, Kuveyt û hinek welatên dî û Sûriye, Serokê Sûriyê Colanî wana dawet kirin. Ev têvê vateyê ku du aliyê wî henin. Yek NATO dixwaze ku wek rojrata navîn ciyê ku gaz, enerjî û çavkaniyên enerjî henin parastina wan û evlahiya vê mintiqê da hinek dewletên ku ne endamê NATO'nun wazîfe bide wana jî wan jî bixe binbarê. Misalen ji Ereba, Katar, Kuveyt ew ê dî
ew bi perê xwe ew bikin, divê pêvajiyê de alîkar bin. Tirkiye bêtir bi askerî quvweta xwe ew ê bekçîtiya NATO bike. Ji xwe di belga jeopolitîk stratejiya Amerîka a 2026 da dibêje ku êdî em wek berê bi ew rêxistinên ku ne dewletin, hêzên ku ne dewletin bi wan re kar nekin. Di vêya da em bêjin Kurd jî têdanin wek Kurdên Rojava û evên dinê heta ji ortê rabin wek stratejî bi dewlet re kar bikin û Amerîka ew rol dayê Tirkiyê ji bo ku rojhilata navîn piştî ku İran derket valatiyê ku hatiye Amerîka ew rolê wî misyonê dide Tirkiye ku wek bekçîtiya parastina berjewendiya wan NATO û Amerîka bike ew Tirkiye ew bike û wan dewletên Ereba jî bi maddî û malî finansman beşdarî wî tiştî bibin. Ji xwe tombarak çend cara gotibû rojhilata navîn ne eşîrên, qabîleyanên dîn û cuda cuda mezhebin û ji wana dewletên millî çêkirin û dûr û dirêj xwe îdarekirin zehmet e wek dema Osmaniya di navçeyê da monarşiyekî xwedî quwetekî hegemonîk lazim e ku wana cemhev bihêle. Ji xwe İran kes nedixwast ew valatiyê de ê ku ya bike rol dayê Tirkiye. Dervê Tirkiye rojhilata navîn da erê Suudi Arabistan heyî, Mısır heyî, ew heyî lê Tirkiye bêtir xwe dide ber wî barî. Ev jî aliyekî balkêş e ku hatiye. Lê em dizanin zîrveyên wiha da du aliyê wan henin. Hemû tişt berê tên axaftin, tên münaqeşa kirin û heta ser biryar tê girtin, zîrve û civînên wiha dibe wek resmî formel wek biryar bidin bin masê da dizî çi dîtin henin, çi bazarî henin, çi lihevkirin henin esas evin. Ev tişt ji me re tarî ye em karin şîrove bikin û ên dinê jî wek encama beyanata encama NATO'yê da dan xuya kirin ku tê jî noxtên girîng gotin. Ev tiştê ku berbiçav e lê asıl ev haziriya ku berê kirine, lihevatinê ku berê kirine ev mihîmin. Di vêya da em bêjin tiştekî bala meriv dikişîne NATO piranî caran civînên xwe da, zîrveyên xwe da dişmenên sereke tespît dikir. Vî carê dişmenên sereke negotin, em bêjin Rusyayê ya jî Çînê ya jî ew ê lê dîsa jî Rusya îşaret kirin ku talûkeyî û dîsa di vê zîrveyê da weka ku ê ku ji vî konsepta nû îstîfade dibînin lazim e bi wara bi şeklekî hevkariyekî hebe. Ne resmî be jî lê pratikê da wek saha NATO'yê firehtir bûyî. Rojhilata navîn tiştê ku bibe wek saha müdaxala kirina NATO'yî. Di vêya da ew ê Kurd zarar bînin beşa duyemîn de em ser bisekinin. Bi Kurdî meriv dikare bêje ku ev zîrve ê ku jê îstîfade kirin iqtidara ku anha Tirkiyedayê û Recep Tayyip Erdoğan e. Ji xwe em dibînin televizyonên wan, rojnamewanên wan, şîrevanên wan hemû bi yekdengî dibêjin wihayî û Trump wiha pestê Erdoğan dayê Amerîka kat sar rakiriye ew ê F-35 bidin Tirkiye
اگر نه وها بجی نرحت تابی کاتسا ایشه کنگرهی اف 35 اوه انا ترکیه دخوازه جبو کو ریوه به جواره دخوازه اس 400 جی خلاص بودن فیزیک روسیا گرتنه دخوازه بدن آلی سیسیا لی ترکیه پر مصرف کرد برێژی ئەردوان دگوت ji bo îtîbara xwe em xwe tu tiştekî nadin alî bi rastî jî wiha kirin navê Trump dan bînaya rê û ev ê ji bo ku çavê Trump da ew beş xwe got ew rêyên modern ew bînayên modern ew ê wihan ew kirin û dibêjin işte em serketînin me aniye NATO heta me ji ew ê xelas kiriye bi kurtî ez karim wiha bêjim yani. Belê ew rola ku te behs kir ku dixwazin bidine Tirkiye ya jî Tirkiye ji bo wî hazir dikin gelo bi dîtina te ewknîne yani mesela Qibrisê heye mesela Gaza rojhilata behra spî heye mesela çiye dagirkiriya Qibrisê me got firotina çekan heye ku li Tirkiye hatiye qedexê kirin û dîsa pirsgirêkan peywendiyê wî û Rûsya û diwarê enerjî da nukleer da û pratîka Tirkiye heta niha gelo wî bawerî daye NATO ya jî NATO dikare wî Tirka carekî bixe wek Osmanlî Yunanistan çawa qebûl bike İsraîl çawa qebûl bike ya jî dewletê din çawa qebûl bikin ew rol bi dîtina min anha Tirkiye herçend dikare wek fikrekî were pêş lê Tirkiye ez bawer nakim ku ji bo wî rolê dewlet wisa hazir bin bidin bipêjin bidine Tirkiye bêjin were li vira be saltanat ev hinekî dûr nîne. Erê ew tiştên ku tu dibêjî tabî bingehê wî henin sebebê wî henin gelek tiştên dinê jî me dikare ser zêde bike lê tevî viya jî esas di evê da tayînker Amerîkayî û anha Trump e yani em dibînin ku guherandinê ku li Sûrî çêbûn çi rol dan Tirkiyeyê û Sûriyê da çi qewîmîn ji viya meriv derdixîne ku Amerîka vî rolî dixwaze bide Tirkiyeyê bêguman Avrupayê ecizin Fransa ecize welatên dîjî ji viya ecizin lê tiştê ku fiîlî dibe ev e û tu welat wek Tirkiye wiha xwe naxebin barekî li singê xwe naxe nabêje walla ez ji hemû tişta re hazirim sebebê viyayê sebebê viya çi ye pirsa Kurd û Kurdistanê ye yani ji bo Tirkiye bila Kurd parçeyên dinê da tu derekî da nebin xwedî statûyekî çi pêwîst be ew ê bike û di wê çerçevê da mêze dike wek firsatekî ji xwe dibîne ne ku û adliya jî mesela parastina rêyên enerjî û tiştê wiha dayî ya nam wek te got gelek pirsên dinê herin pirsê behra spiyeyê rojhilata behra spî Qibris e û heta Kafkasya diçe ew tişt mesela ew kir zengezor e çi ye ew duê da jî Tirkiye xwest bibe xwe yê tiştekî Amerîka rê nedaye ku ji wê derkeve biçe heta Asya welatên Tirkî ku dibêje Tirkîstan û çine duê da jî Tirkiye nekarî tiştê ku dixweste bicîbîne were ya jî bikaribe bibe şirîkê wî tiştî Amerîka rê nedaye û Trump wextê ku hat pesna rast e pesna wek cenabê te jî got pesna Erdoğan da gu hevalê min ê herî baş e bi saya serî wî ez gîştime min ew kê aniye çi ye navê aniye şer'a daniye wê Sûriye ew kirine yani dibe van tişta dibêje û dibêje belkî em ê 35 bidin wan dawiyê da pêşiya ku biçe derket govra hey ez vî warî de xwe yê biryar nînim yani zane ku Trump li wê bêje jî heta senatoya û nizam çi ye heta wana biryar nedin ew zextên li ser Tirkiye dêran nebe ji bo firotina çeka û çêkirina çeka û her wiha 35 û her wiha
او كان لوبيا اسرائيل الامريكا دبي هناك شيء او كي هناك حسابها هناك. Ya demin işte de tabii devlet jiviya nerahatın Yunanistan ve İsrail hem ciddi nerahatiya wan heyi ev rola ku Amerika zabide Türkiye ya jî kısmen dahi nerahatın ji ber viya İsrail reaksiyonên İsrail Netanyahu cîdayê Yunanistanê ji viya işaret dike. Yana nerahate tabi li hevwerin. Lê çi ye? Yani karibin Tirkiye ji bo hinek tişta di navçeyê da ji wer kar bînin ne ku tiştên dûr û dirêj stratejîk hinek tişta bidin wana rêjî Tirkiye ra vekin lê meriv jî ew ê derdixîne ku tombarak ku berê tenê nûnerên Trump ê Sûriye û konsolosên Amerîkayê Enqereyê bo anha bûyî ê rojhilata navîn Iraq jî teslimî wî kirine wek sahibinin sesî wata meriv wî gudarî dike ev tiştê ku ev dibêje bi rastî Amerîka û îdara Trump dixwaze wî tiştî wî rolî bide Tirkiye. Tirkiye bi wî awayî ya jî bi gotinekî de ji xwe kar bîne. Lê müesses nîzama Amerîkayê ne li gel vî tiştê yî. Ji ber wî hem Amerîka münaqeşe heye hem bi İsrail reaksiyonekî xurt nîşandayê lê wek min got bingehê da anha pêşiya Tirkiye bi rastî ve bûyî beşa duyemîn de mesela Kurda em bêtir zelal bikin ku dibêje ji bo me firsat e ji ber vê polîtîkaya Trump, Amerîka û tombarak Sûrî da serket ew pêvajoya Tirkiye bê teror da gor xwe serketine û anha berê xwe dane Başûrê Kurdistanê ku rola ku İran hebû li mentiqayê da anha wî valatiyê fiîlî jî Tirkiye wayî da digire yani fiiliyatê de heyî û a mihîm di sahayê da ki heyî ev e yani hem coğrafîk hem jeopolitik hinek evên Tirkiye henin çi yani imkanên Tirkiye henin de avantajên Tirkiye henin di navçeyê da. Ji ber wî yana münaqeşekî dûr û dirêj zû da heyî ku Tirkiye bi heya dereceyek hudud bikin. Kafkasya jî hudud jêra danîn heya filan evet karî hereket bikî. Belê. Em derbasê xala xwe didiya bibin. Tabii. Eger belê Zîrveya Nato'yê de Pirsa Kurdistanê helbet wek hêja jî cenabê te behs kir Türkiye û bêjin dewletên din dagirkerên ku anha ew ki li ser Kurdistanê dikin her yek ji wan ji alîkî ve hesabek wan heye lê di nav van da anha di vî demî de ye herî bi şans Tirkiyeyê ku dikare dagirkeriya xwe berdewam bike ya jî rim bileyze rola xwe rim bileyze û her wat dikare ku bi rêya NATO'ya Amerîka û nizam aliyê din ew bibe belkî imkanê wî derkeve ya jî ji xwe re imkana peyda bike ku bikaribe ew ê xwe dirêjtir bike dagirkeriya xwe dirêjtir bike û wisa jî bibe hakimê hemî Kurdistanê wek dema Osmaniya ku nîvî zêdetir destê Osmaniya dabû. Di zîrva NATO'yê da nizanim yani divî warî da çi rol ji bo siyaseta dewletên endamên NATO'yê ji bo rojhilata navîn û Asyayê û her wak di nav wan da jî mesela Kurdistanê çi rol dane Tirkiye rolê Tirkiye çi ye duê da divê em hinekî li ser wî bisekin û hesaba wî bikin ji ber ku ji wan dewletên dagirkerên Kurdistanê bi tenê Tirkiye di nav daye di nav NATO'yê daye
وان هدی سوریه تخوازم بخنه شریک وان تشتا لهزویه جبوی آنها دو که دا ترکیه و البته شر ایران جمع جارک دن دیسا بحثایی بکن روش ایران جی با آواکی دن مرفت کاره شروفه بکن اجاد ناو ناتوی دا تشتی بدزی یا جی تشتی به اشکره مرفت چواد کاره بحث بکن که مثلا کرده چوا سپارتنه یا جی تخوازم بسپرن د سیاستا ناتو و امریکا و او كده چواد کارن بسپرن ترکیه هلبت هنا کی او کی وی هنا اشارت وی هنا لید بنی دا چوانیا ویجی هه مرد کاره بجه چواد به تکارب که یا نکارب که یا ولاتن کنها پیوندیان به کردار هنا نزیکن اوانا چقاسا ده امکان بدنوی تشتی اوانا جیه نقاش نه جاردن اشترا دیل یا yani bereku az bejim du nokta az dixwazim bînim zimanê yek siyaseta Tirkiye roja ku ava bûye wek cumhuriyet yani 1923 heta îro bi rastî li ser hin bingeha ava bûyî û ew kiriye شو آواکرنا جمهوریت ترکیه او روشا کو دنیا تیدا بو پشتی شر جیهانی و به طیبتی پشتی شورشا بولشویک روسیایی چه بو سری دا انگلیز و دولت دنی گوتن امان ترکیه دستی موی بچه روژه کی زودتر امو بکن و مصطفی کمال nas kirin, pera peyman çekirin, Cumhuriyet van şarta da ava bu. Yani konjektüra ku dünyaya o rojlata navin têda bu hate ava kirin. Ne ku vek tarihzanên Tirkiye dibêjin işte şerê Millî Kurtuluşê û me wiha kir û wiha kir hemû direve. Yani Cumhuriyet dan ava kirin ku Rus nekeve bin kontrola bin tesîra Sovyetê Tirkiye ji vê rojê heta îro timî de politika denge ajotiye politika şantajê ajotiye û firsatçî bûye û kengê gor rewşê hareket kiriye timî şantaj kiriye hem hewata nav NATO'yê da bû gava Sovyet ser mesela Kars û Arî û wan dera ew kir müracatî NATO'yê kir got aman me bigirin ji bo viya esker heta şandin Koreyê ku wan NATOyê da qebûl bikin û kete NATOyê ji vî evê îstîfade kir vî dengeyê îstîfade kir kengê wexta ji NATO ji welatên Rojava ji Amerîka eciz bû wek demekî gotinekî pir meşhur ê İsmet İnönü bi Tirkî digot yeni bir dünya kurulur Türkiye içinde yerini alır. Yani tehditekî bu, şantajekî bu. Yani eğer hon şartê me qebûl nekin NATOyê da ya ji ciyana Rojavayê da em ê ciyekî dîna ya bi Sovyet ra wê çayê jî ev bloksizlar hereketî hebû em ê têde ciyê xwe bîstînin dünya wayî timî şantaj kiriye firsat bûye şerê dünyayê duyemîn de jî wiha bû denge mêzeke wata Almanya xurt bû ji İsmet İnönü bigire hemû mezinên Tirkiye zimbelê xwe bîle kirin wek ê Hitler li çawa Almanya têk çû ji rabûn ew kirin bi Amerîka ra danûsandinên xwe xurt kirin dixwazim çi bêjim yani ev siyaseta Tirkiye û piştî evê ji Sovyet têk çûyî jî wihayê şerê evê da jî merev dibîne Ukraynayê da jî Tirkiye bi xwe dibêje tek welatek û kare bi hem Rusya hem Avrupa hem Ukrayna hem Amerîka ra bide bistîne ev e û dünya NATO, Avrupa, Amerîka çavê xwe jê ra digire ji ber vê şantaja wan e ji ber vê şantajê bû ku çûn S-400 girtin
amcıma Amerika'ya got eğer o ne mi var ya için Rusya teslimi vandıkın ana konjektürati guherandın aynı denge politikası, aynı fırsat, aynı şantaj devik zirveye dahi karanın. Yek eve yek vakta ku fırsat dikeve desti Türkiye konjektür de be rola hu dilizen em küçük nebinin misalen çava ket NATO'yı pişti ku ket NATO'yı Sadabat Parti ku dura navê xwe kir Bağdat Parti ava kirin. Kî têda bûn? Iraq têda bû, Türkiye têda bû, İran têda bû, Amerika têda bû, İngiltere têda bû û Pakistan têda bû. Piştî ku Mala Mustafa Barzanî ji Sovyetê vegeriya û peymana 1961 otonomiyatê imza kirin, Iraq ji evê derket, Pakta Bağdayê derket, rabûn îcar sento ava kirin şart dişibin veka ku wê demê anha Türkiye dixwaze ji vî rewşê da mêze me rojava hal kir Tirkiyeyê me Kurd anîn heta noxtê îcar Başûrê Kurdistanê mayê berê xwe dane wan dixwazin statûya Kurdan ew bikin. Ji vî ezê werim zîrveyê. Di zîrveyê da rast mesela Kurdistanê وها resmiyetê da belki nehatiye rojevê lê binî da bêguman li ser münaqaşa çêbûyî li ser hevdîtin û pazarî çêbûne. Eger hinek tişt wek Tirkiye bikin evê Tirkiye muqabilî ya çi bide NATO çi bide Amerika wana hatine peyvandin û tê hesabê Awropiya jî êdî Awropî jî Amerika jî dixwazin bi dewleta ra bidin bistînin. Yani tedî demekî Macron Mazlum Abdî, İlham Ahmed xusî davet kirin sera şanzeliye zîda bi wara hevdîtin çêkir lê dema zîrveyê berê zîrveyê çû Şamê selavekî bîle nedawan. Yani hatiye wî noktê loma dixwazî ser mesela Kurdistan dîrek nebe jî lê zimnî çerçevekê hatiye dayîn ku hêzên ku dervê dewletên yani hêzên bêdewlet viya Hamas'a, Hizbullah'a viya Rojavayê Kurdistanê da SDG'yê, YPG'yê vana têda ku êdî nebin müttefîk şûna wan da dewleta esas bigirin û ji bo Başûrê Kurdistanê jî heta mümkün be Bağdayê wek bikin merkezi û Bağdayê ra bidin bistînin Amerika jî di dema dawiyê da ji Kurdara dibêje alîkî da hûn naxwe da li hev nakin hûn hikûmetekî îlan nakin hûn wiha dikin barak vekirî ji wara got wexta wiha be êdî em nikarin we jî biparêzin em nikarin wek we jî bikin yani tabi ew zemîn Kurdî didin destê wana loma yani di evê da mesela Kurd û Kurdistanê da tiştê ku berê Awropiya vekirî digotin dixwastin ji bo Kurda beriv dibîne ku wan demê dawiyê da êdî dengê xwe birîne zêde tiştekî nabêjin ne li ser Rojava ne ser Başûr û ji xwe ser Bakurê Kurdistanê ser Tirkiye qet tiştekî nabêjin ne xema wan e ana ji bo berjewendiya wan ji bo rewşa ku dinya têdayî nîzam nemayî düzen nemayî kaos dünyayê da heyî dewletê ku pêra kar bikin wana esas dikin û li gor ya hereket dikin ev jî mintiqê da halê hazir ê ku ji vî rolê ra hazir e Tirkiyeyî û du wan dewletên Ereban ku xwedî perenin sermayenin wana ra hereket dikin ew pêşiya Kurda digire û dinê jî noxta dinê jî ez bêjim girê bidim eger tê bîra me Amerîka wexta stratejîk belga xwe a jeopolîtîk a 2026 da îlan kir têda noxtayên balkêş hebûn
digot êdî dema ew ê nine ku em çiqas hêz dibin bila bibin hêzên ku ne dewletin bi wan re bidin bistînin em bêjin Kurd jî têda hemberê Daişê şerê Daişê de Kurdara wek koalîsyon îtîfaq kirin ew nekirin ji ortê rakirina Hamasê Hizbullahê û heta ana Heştê Şabî di wî evê dayî konseptê dayî û Kurd jî êdî dikevin vî konseptê rewşa Başûrê Kurdistanê piçek cudayî di wê derî de statûkî heyî di warê navnetevî da hukûqa navnetevî da hatiye qebûlkirin rast û rast naxwazin ew bikin lê em dizanin ku hudud kirin û dixwazin sînor bikin Kurdar Başûr jî sînor bikin wexta Kurdistan heta Şengal heta Musul ket destê Kurda destçûna wê derê û dûra zî îşgalkirina Kerkûkê bi rastî bi destê plana İngilîza bi silahên Amerîka Heştê Şabî hate yani Kurdara jî dibêjin ku hûn hebin yani esas konsept noxta hêrî girîng ev e bila Kurd hebin nemirin lê ne evê xwe zêdetir bin rê nadin firsat nadin dewletên wek Tirkiye evê Kurd binî da yani wek hêz wek siyasî ortê rabin lê ne wiha we dema ku piştî şerê Daişê gelek firsat ket destê Kurdan û ewa xwe fireh kirin ne wiha bejî pêşiya wan sînor kirine maalesef dilema Kurdan yani trajediya Kurdan a îroyîn ev e Amerika jî Ewropa jî heta wek Rusya jî bila Kurd hebin lê ji wara hududekî hebe sînorekî hebe ji sînorê xwe derbas nekin loma ciyê ku quwetin wek Başûr anha ew in lê ne wek berî wiha zêde piştgiriya wê dirêjî nakin. Belê gelek spas lê em dizanin ku ji destpêka NATOyê de ya ji hewlê Tirkiye jî bû ketina NATOyê ji ber berjewendiyê wî yê sînorî bû em ji aliyê çiye navê wî Yunanistan û parastina wî ji aliyê ewkekî ji aliyê Rusyayê ve û her wa ya herî girîng mesela Kurda bû ku her dem NATO birêya NATOyê daxwazên Kurda di nav ewkên navnetewî da hatine bêdenkirin eva jî elbet sebebê wî ê mezin wek cenabê te jî got Tirkiyeyê û NATOya jî eger Tirkiye îro endamê NATOyê nebiye di rewşa Kurda ez bawer dikim dê wiha nebiye hem li Tirkiye hem li Bakurê Kurdistanê û hem jî li sê perçeyên din jî dê rewşa Kurda wiha nebiye eger endamê NATOyê nebiye lê elbet NATO ji wî alî ve hema bêje ji te ewkekî faydekî wî ji bo doza Kurdî heta Kurdistanê heta îro nebiye û di bername wan da jî di bernawan da jî Kurdistanekî wek dewlet wek cenabê te got tune ye ji bo wî jî NATO ji bo Kurda em bêjin zirar e ji serî de zirar biye asteng biye ji bo mesela Kurda û îro jî her wisan e wek cenabê te jî behs kira Tirkiye di nav NATOyê de ji bo hemî tiştî amade bes mesela Kurda dernexne pêş bes ji bo wî tiştekî nekin elbet mesela berjewendiyên dewletên bêjin rojava wekî Almanya, Fransa, Amerîka û İngiliz û nizam çi li rojhilata navên hergav dê berjewendiyê xwe biparêzin berjewendiyê xwe biparêzin li gor berjewendiyê xwe tê tev bigerin taybet mesela Kurdistanê de jî dê wisa be ji alîkî ve dîsa wek cenabê te got dibêjin bira hebe bira li wê bin bira dengê wan hebe lê ne ku berjewendiyê me da astekî bilind da bixine zirarê ku em tê de zirar bikin dê hebe lê mesela dîsa mesela Zîrveya Nato'yê taybet ji bo Asya rojhilata navîn
اوکێکی گرنگ بۆ ev civîneha û Kurdistan jî helbet di navê de divî herêmê de jî yek bi tenê dewleta Tirkiye endamê NATO'ye dikarin bi rêya dewleta Tirkiye müdaxeleyê bi awakê resmî bi rêya NATO ege bixwazin dikarin bi rêya Tirkiye bikin û lê nerê di nav hêzên eskerî ê NATO'ye de hema ji nevî zêdetir eskerên Tirkin têda 400,000 470,000 eskerên Tirka têda ne êdine hemî top bike û qisa nake cendirmatiya wan dikin elbette Tirkiye viya ji bo ku çavê Almanya İngiliz ya jî Amerika reşe ji bo wî karî nake bi giştî ji bo ku Kurdistan nebe Kurdistan ji bo ku evkê Kurda dernekeve pêş bikarbe hergav wî bixe bazarê bixe evkê di nav evkên navnetewî da wan kara jî de pêşiya xwe û dike jî ava tiştekî nûnîne lê her dem ku biyerekî dertê ya jî ku bêjin stratejiyekî nû dertê taybet demaha ku teknolojî mezin biye teknolojî êdî biye evkekî din êdî wek cenabê te jî bas kir êdî ne teyare û ne jî evkên şer kesekî bi mirovan nakin rûtinên ciyê xwe li ser kompîterê dikarin hemî dinya îdare bikin di demekî wisa da evke û elbet ticareta dinyayê berjewendiya ticareta dinyayê ji Çînê bigir ji heta evkê ewa jî di navanda nîqaşekî mezin e di nav evkê de evana tev sebebin ku Tirkiye di navanda bimîne ku ewana jî Tirkiye bi awakî biparêzin û Tirkiye jî helbet heta ji wî bê vî evkê xwe vî derfeta xwe vî firseta xwe beramber Kurda dê bikarbîne yani hebûna Tirka di nav NATO'yê da ji bo Kurda zirar e û em wisa bêjin û tiştekî din hebe lê zêdek. De yani ez noktakî serzêde bikim ev jî ev e ku yani ev sed sala dawiyê da merin mêze dike ku gava dinyayê da düzenekî heyî nîzamekî hatiye ava kirin ku em dizanin yani cara dawî piştî şerê cîhanê di konferansa Yaltayê da Stalin, Roosevelt, Churchill û Chamberlain hatin ser xarîtê dinya par vekirin û du blok ava bûn û ji wî rojê heta ku Sovyet têk çû dinyayê da zêde tiştên mihîm guherandinê mihîm çînew bi taybet rojhilata navîn da statûkoyê hat ava kirin statûkoyê şerê dema şerê sar bû wexta dinyayê da ev heyî û bi taybet di navçeyê da rojhilata navîn da li gotina wan istikrar heyî yani aramî heyî ev Kurda têda zarar dîtin. Kurda kengê ku kaos çîbûne ya hem dinyayê de bi taybet jî rojhilata navîn da û bi taybetî jî welatê ku Kurdistan dagirtiyê têda şikestinekî çîbûyî walatiyekî derketiye Kurda jî îstîfade kiriye loma anha piştî ku Sovyet têk çû dinyayê da pêşiya Kurda vebû dîplomasiyê da di navçeyê da evê da şerê Daişê da Kurdara pêşiya wan vebû firsatekî nû anîn ana dixwazin nîzamekî nû bînin dinyayê û ahêrî ciyê mihîm jî rojhilata navîn de dixwazin noxta wan hembeş rojhilata navîn da îstiqrarekî hebe ku karibin berjewendiyên xwe li ser petrolê, gazê û enerjî û çavkaniyên dinê rehat biparêzin şerê Îranê Iraqê û Körfeza evê Hurmizê nîşan da ku çi qasî mihîm e çavkaniyên enerjiyê ji bo wan loma bi yekdengî hevbeş dixwaze rojhilata navîn da istikrar hebe ku ji berjevendiya xwe biparêzin loma min ez dibêjim
ایکوی رولی دا جیبستینه جندرمتی بکه بکچتی بکه ترکیه کرد ویادا zarar dibinin dibine dو تشت اگر ایران ام پشکادنه پیچکی بحث ایران جی بکه پروگرام خو بگیرم يعني اگر ایران هیجی او احتمال هایی کو ایرانی دا شکستنه کی چه به والاتیه کی چه به جبو کردا کنجکتوره کی نو دوره جی استفاده ببینن نویا به شر اسرائیل و ترکا بلکی پیش روژی دا روژا ناوین دا بخورات تشتابینه جبر که اسرائیل براستی عجزه دبینه ایرانی دست ایرانی درکتنه والاتیه که چه بویی ترکیه به پولتکا خو نو عثمان جدید خوازره وان دران او بکه و او جبو اسرائیل استراتژیک خطریه کی مزنه بلکه دویادا لحو نکن و تکلیا اسرائیل و امریکا و اوروپیا هم دزانن او دو تشت روجراتا ناوین دا اگر هنک فرصت نو جبو کردا بینن یا نه استقرار گوری وان استقرار مرنا کردایی ام کرد بیجن حتی مثلا کرد حال نبه نه آرامی نه آشتی تی روجراتا ناوین لی دخواز و قصدامه و تشتیک و او دخوازن نه یک او جبو برجواندی آخو ام براستی جبو دما دور و دریج حتی مثلا کرد و کردستانی مسئله ملی دینی مذهبی حال نبن او استقرار آشتی نهی او نقطه مهمه کرد گورویا دنیای دا نو سیاسته که دوست و دشمنین خو گورویا تعیین بکن کی دوسته کی اوه و نه لسر گوتنین خوش والله ام دوست کردان نمجی کردان حز دکن نه کی فعالیتی دا پراتیکی دا چی دکه پیوان او به نکو کی چی دبیجه یعنی بله gelek spas em derbas bin tam divî demî da di nav di civîna NATO'yê da di dema civîna NATO'yê da û her wiha di dema ku Alî Xameneyî li Kerbera dê bispartina axê Îran rabû ew peymana navbera xwe û Amerîka xira kir û çû carek din êrişê keştiyekî gemiyekî kir û car din şer da dest pê kirin. Di vir de bi min Îran xwest ji NATOya re bêje binê ew biryara ku hûn digirin ji bo Xurmuzê û ji bo çekên nüklerî ku ji bo Îran carek din ew nîne rabû çavtirsînekî ya jî ewkekî peyamekî ji bo wî şand ez wisa şîrove dikim. A di duya xelqên Îranê di axpartina Alî Xameneyî da nêzîkî 3 milyon kes hema ji ewkê topûn hatin çûne Kerbela ji Îranê û ewkê û sloganê hemiya daxwazê hemiya mirina têkçûna Amerîka bû û têkçûna İsraîlê bû. Îran bi wan her du ewka ji bo ku hem bersiva xelqê bide bêje binê re ku em hene û yek jî meriv dikare bêje ji ewkê wî jî hebû ew nakokiyên di nav îdara wan xwe da jî çi ye navê wî aliyê pastaran xwestin ku serdestiya xwe nîşan bikin ew jî ji nav da ez dibêjim di nav polîtîka navxwe da ye Îran xwest di wî demî da hem ji bo xelkê xwe peyamekî bide ku bêje binê re em hê nemirine em şer dikin ew tiştê ku hûn dixwazin em jî hê wî dixwazin û ew nebiye hê ji destê me neçiye em diparêzin rabû şer ew kir û yek jî peyamekî şan ji NATOyê re ku ew biryara ku girtin ku NATO biryar girt divê Îran çekî nüklerî nemîne çêneke û her wiha dev ji ewkê Xurmuzê jî berde ku Xurmuz bikeve bin ewkê
32 devlet, 36 devletin evki u heruha ekendavê. Edvêjim musakir lê nizanim ka ya jî dibêjim gelo İran caraha bi rastî baltê li lingê xwe xist ya jî dîsa jî fermanekî ya jî evkekî serbilindiyekî kir got binêre hûn nikarin wisa zû bi zû hûn nikarin me bixwin û hûn nikarin me tiştekî hesab nekin divê wextê ku we xeber da hesaba me jî bikin berjewendiyê me jî bikin heta berjewendiyê me hebe em ê şerê xwe bikin. Ya dediği çarpel medyayı da ama her programı da zede kemli ser şerri Amerika, İsrail, İran'ı da sekinin. Belê. O gelek cara vek eva tespiteki hevbeş me gotu bu ehrê dibêjin me lehev kir û me peyman çêkirî me mutabakat çêkirî lê her carê nirxandina me ev bû ku Xwedê ev ne tam şer bû ne jî tam aştî bû û hê ev hevîr gelekî av bigire me gotibû û wihayê ê ku rojata navî nas dikin bi taybetî İranê girek zanibin ku wiha aştiyekî ya jî agirbestekî wek ev ê bûya wayî zehmet e heta yekî nebe heta galib û mağlub belî nebin şerekî da wek kural jî wiha ye peymanekî wiha mayînde zû çênabe. Anha di vî rewşê da bû heta Zîrveya Nato'Yê lê İran ji ber çi rabû wiha kir erê ew tiştê ku wek cenabê te jî got xwest belkî mesajekî bide xelkê xwe İran ya jî bide Nato'yê lê ez bawerim esas meriv gerek pirsa bersîva pirsê li hundirê İranê bigere. Ana li İranê bi rastî îxtidar destê kî dayî nebe. Pirsa girîng bingehîn ev e yani dualî îxtidar e, sîalî îxtidar e, çaralî îxtidar e ya jî em nizanin lê em dizanin ku qet nebe İranê da ên ku resmî wan tê hevdîtinê da cî dikirin heta peymanê mutabakat imza dikin diçin diplomasî dikin devletê îdare dikin yek ev aliyekî li ê tayin dikin ê ku nav İranê da ev dikin û bixwe li ser Serokwezîrê İranê û wezîrên dinê jî hukm dikin pastaran û bi taybetî ev grûpên radîkal henin nav wan da jî xaseten cephe fedayîn dibêjin vananin vana ew dikin û di wî menê da ev gotina te cîdayî yani balta li ningê xwe xist İranê yani fırsat kes da destê Amerika û dünyayê da ku carekî dî wiha êrişî wan bikin û ev şerê îxtidarê ku İranê da heyî meriv heya baş neşopîne viya tam negê netîcekî nikare tam bersîvek jî wiha rasyonel jî bide qenaata min yani rojane tê guherandin yek newêre ku İranê da ji serokwezîr bigire û heta ew ê dî wiha xwe bin wî barî ji ber ku ewa kuştinê heye pastaran û cepheyê fedayîn û ew ê dinê karin wan ji ortê rakin û ber viya diçe İran. Îro nebe sibî yani ber viya diçe nav xwe da wê hev û du bixwin bûya wayî dewam nake û aliyê dinê da jî rastî tiştê ku İran dikir vî dawiyê da yani cepha xwe firehtir kir. Mesela ev êrişên dawiyê hineka Amerîka xwedî derneket.
اوش بالکیشه و هنک چافکانی دبیجن کو ولاتین عربا و منطقه کرفزی او تشت به هفرا کرن وان ایریشا کرن اوش تیگوتن و او شر دوام بک کو جبو پاستاران جبو اوین رادیکال او نمیهینه ایران ویرانه بویه خلق ایران چه حالی دایی پیشروژ را ایرانی چه به جوارا پاراستنا رژیم بهیمه آنا ده تشت جدانن و بنگهینن نورمال انسان سیاسی ایک ولات خو حزد که ایکو ملت خو حزد که ولات پاریزیا خود که یعنی جبو برجواندیا ولات خو خلق خود که دبیجه کو رژیم کاره ایرو تشته که به روژه که تشته که نمبلا ولات مزرا نبینه آنا پاسداران و او aşırı radikal vana dibêjin rejim bo me bihîne îran ji bo wan nemihîne ew bi xwe ji bo Îranê evekî hêrî mezin e yanî paradigmakî hêrî mezin e û bi xwe re evekî bîne ew ê dewam bike ew şer wê dewam bike û netîca wî çi ye ji bo Kurda di wî noxtê de mihîme gormin. بله گلک سپاس امی بیا بنیرم بشوپینین که چواد به حتی برنامه پیشیامه ورن کردستانه هنگی بحثا کردستانه بکن لی پیشیا که از بحثا کردستانه بکن از خوازم بحثا خلاتا که ایتالیا دایر رزدار سروک هرما کردستان نیچیفان برزانی بناوی چارپل مدیا و حوال همی کارمندین چارپل مدیا وی پیروز دکن و ام دزانم که اف خلاتا کی جبو سروریا کردستانه جبو سیاستا کردستانه جبو برجواندی هرما کردستانه جبو وی دبی ام جارکی دن بناوی چارپل مدیا رزدار نیچیروان برزانی پیروز بکن خلاتا نیچیره بناوی ویه لیمه احمی کردستانه ام سرفرازنس بله پیروز بکن بله اما ورن دیسا جی باشور دست پی بکن یا جی باشور دست پی بکن ام زانم مثلا باشور کردستان هم هرگاف لسر دا اخفن پروبلم هری مزن نلهف کرنه ارچند حول هنه وی داویه ها چنده های داویه دیسا حوله کی وسهیه که وان دمین نزیک جارک دن همی پارتین که دنا پارلمنتوی دانه یا جی به هلبجارتنی دا پارلمنتوی وان هنه او که وان هنه پارلمنتری وان هنه دخوازن جارکدن جوینه کی وسا چه بکن گلو کا دکارن تشتکی بکن یا نکارن بکن لی بریاوی یکیتی و نفشینو پیمانه کی چه کرنه نفخدا و پیمانی جی اعلان کرنه هر چند دوی پیمانی داوسا بر بچاف تشتکی او تنه دبنی دا چه هیه ام نزانه لی جرای گشتی راد بیجن کمه پیمانه کسا کریه ملحف کریه و ام دی سیاستا باشوری کردستانی دا ام بهورا تف بگرن و دنا مدیا باشوری کردستانی دا وقتی که مرو تشوپینه یکیتی داجی و پارتی داجی و هر وها دنا او که زندی دا تلویزیون داجی که مرو گدارید که هیویه مروا دشکن یعنی تو هیوی ناد نه مروا که اف جوینه ها ده بسر بکوه یا جی چپاسا بسر بکوه حتی پیاما رزدار مسعود برزانی که ده عیدا قربان ججنا قربان دا دابو که جبو حمیا ببو او که کی پرسپکتیفه کی یا جی آوینه کی که بکاربن دوی چارچوه دورنه باهف مخابن هر دو آلیا جی زیده گه لی نات گرتن یا جی نای گرتن از بخوازم نزیک نابینم و ده او روش و دیاره ده او روش بچه حتی دمکی هلبجارتنا گشتی بالکردستانی وقتی وره ده حتی او چاق بچه لی وقتی ده گاوکی بریم باس کرد
Barak dibêje baba hûn nikarin werne bi hev em ê çawa parêzin. Bi rastî dê di nav siyaseta dinyayê da jî rewşa Başûrê Kurdistanê gelekî xirab be, niha xirab e, dê gelek xirabtir be û her wiha firset dide dewletên wek Tirkiye ku bikarbin ya jî Îran ya jî derên din ku bikarbin ji derva da jî müdaxele bikin. Ez ê heme li vir bisekinin ji tarafa bêne. Mesela Başûr. Ya zêde tiştek û mere ser Başûr bêje aslında xwe tu neyê rewş xuyayî lê tiştekî wiha dîrokî ye û mixabin heta hêzekî derva li ser wan zorgen nekiriye, zor ne de wan mecbur nekiriye, hêzên Kurdistana Başûr zû nehatine bahevedû. Erê dem hebûne dema ku cephe ava kirin, cûd û cewda ava kirin wê demê da ew jî şart wan mecbûr kirin. Êdî bistekî cî nemabû destê wan da Saddam ew bû ve yani ew bûn ya ji ber şert û mercên ku wan mecbûr kirine bûyî hatiye rewşa ji mayîn û nemayînê Kurdên Başûr bi hev re hereket kirine ya jî weka ku dinyayê da herkesî dît çawa Albright serek Vezîrê Derva ê Amerîkayê ba Mam Celal û Serok Mesûd Barzanî kir ber bir koşka spî destê wan da hevûdû û govê cara dawiyê ya hûn re hev dikin ji vî deriyê derdikevin ya jî deriyê me ji wara girtiye ku bu sebeb ku li hevatin çêbû eger îro Başûrê Kurdistanê hêjî ev statû heyî netîca vê li hevatinê ku bi zexta wan Amerîka çêbû. Ana wek berê zext nakin Amerîka ser Kurda wek ew ber wan geriyan, lawan kirin, ew kirin, îro jî zêde kêm ew ê bêjin jî lê bi rastî ji ber xwe ew nekirin. Erê dîroka Kurda da belkî karektera Kurda da gene mana ew ê genel da ev tişt heyî rewş di wî evê dayê qet ne baş e ber bi evekî rewşekî xirab diçe û wiha be Tirkiya rojava borxwe hal kir û anha bi dîplomasî û bi rêya ekonomî bi tîcaret bi evê dinê dixwaze Başûrê Kurdistanê bypass bike û loma bi badayê ra bi evê ra gelek dizî ya jî eşkera gelek tişta dike û dixwaze rola wan kêm bike di rewşekî wiha prosesekî wa da wê xirab bibe. Hêviya me ew e ku aqlê xwe bînin serê xwe û gor realîta vê parçeyê û Kurdistanê rojekî zûtir hikûmetekî ava bikin, parlamento aktif bikin û gavên ew ê bavêjin. Ya na çi dibêjin bila bêjin êdî Kurd bawer nakin xelkê me peşmerge wayî bûn yek îcarê wiha bû wiha bi salayê aynî retorîk xelkê me gudarî dike pratikê de tu tişt gav nehatiye avêt malesef. Belê heta niha Amerîka li wê bû, eskerî li wê bû, Almanya li wê bû, nizamê Ewkê li wê bû ve dawiya vî salî da du meşûn da dê eskerê Almanya ji wê derkevin û Amerîka jî li gor peymana wan û Iraqê ewana jî dê dawiya salê heta dawiya salê dê bi giştî ji wê derbikevin dibîne eskerên ku di nav ciyên baregehê wan da çi ye konsolos û monsolosê wan di wana biparêzin şerê Ewkê jî nema Sûriyê jî nema Amerîka ji wê jî derket di Amerîkayê dî wê derê eskerê xwe li wê bêleşbû çi bi Iraqê ra ji hev kiriye ve serokê Iraqê serokê parlamento Iraqê ve hefta pêşiya me jî dê biçe Amerîka
mesela gendeli û nizam çel serwana jî baxin lê hemî mesele ew e de heta dawiya vî salî ya jî meha niha ya jî bêjin ewkê de wana eskerê xwe jî ji wê bikişînin heta niha hêviyekê hebû ku di her êrişekî de bikaribin ewana eskerên wan biparêzin lê bixabin ve ew jî ji wê dertin û mesela pêşmerga jî hê jî yekîtiya xwe çênekirine her gavekî dibêjin meha Elonê ev bû sê salên Elonê derbas bû hê jî negîştine encamê em binerin çika çawa dibe ya jî difikirin elbet ewana ji me baştir zanin ji me baştir difikirin lê nikarin gav bavêjin em hêvî dikin ku van xeteriya bibînin rojekî zûtir bikaribin çarekî bibînin ji bo Başûrê Kurdistanê ku ji bo seranserê Kurdistanê û ji bo hemî Kurda di dinyayê de cîhanê de statiya wan giring e ji bo me ji bo wî jî hêvî dikin ku bi awakî erênî û zû demekî zû bikaribin çareser bikin. Belê. Em hinek jî werin mesela ewkê Rojava li çi Rojhilatê Kurdistanê Rojhilatê Kurdistanê yani elbet tiştekî zêde ew tune lê van demê hay dawiyê pêşiya vê êrişa hay ewkê heftekî du hefte pêşiya wî da li hinek derên Kurdistanê şer derketin gotin navbera pêşmerge û nizanim ewka da me bihîst ku pejak li wan dera dixwaze tev bigere şer derxe nizam çi bike û beramber wî jî dîsa grubên ya jî pêşmergên Partiya Demokratîk Kurdistan li herême elbet ew şer nakin lê wana jî rastî kemînek hatine şer kirine werhasıl divî demî da ewkê mitirsîne bi rastî pejek ku divî demî da çima li wê dixwaze şer bike bi rastî mitirsîne ku di nav hevpeymaniya ewkê de ye jî Rojhilatê Kurdistanê de ye jî û bê ku ew bike li wê wan tiştê wisa tev digere eva di pêşerojê de bibe ewkekî ku Îran bi giştî êrişî xelkê Kurdistanê bike ê ku niştecîne li gundanan li herêmin ewkekî qetiyamekî ew derbixe û pejek jî bêje binêre ez şer dikim kes şer nakim mîna mesela Şingalê û derê din û wê derê jî têk bibe eva mitirsîne û a dinê jî elbet şerê Îran û ewkê da jî Kurd hêj li Rojhilatê Kurdistanê hêj ser stratejiya xwe ne lê dîsa wek min got pejek xeteriyekî ye duwê de wekî din tiştekî ku bêjin hatine. Ya İranê de hemû dostên Kurda ê ku bi rastî berjewendiya Kurda dixwazin dibêjin ku baş e ku hêzên Rojhilata Kurdistanê heyana bi aqlekî selîm û hereket kirine û neketine nav vî tiştî vî şerî da ew nekirine lê bi rastî wek bîne ew ê tê provokasyona tê hêviya me ew e ku di rewşekî wiha da Kurdên Rojhilatê hêzên Kurdên Kurdistana Rojhilatê neyên lîstikekî û rê nedin provokasyona di wê dirê de meriv ya hêvî dike ji wan. Em werin kurtî ser Rojava çend gotina bêjin yani rewş ne baş e entegrasyon devam dike demokratik entegrasyon wê derê fihîlî devam dike dûr û dirêj berê jî em ser sekinîne bêdengiyekî heye tam çi dibe via meriv nêz da takîb bike lê tiştê balkêş ew bû ku
ev Macronê ku wiha radibû û got işte evê garantörê Kurda ezin û di pêvajoya evê li hevhatina SDG û Şamê da evekî mezin dida û Kurd dawet dikirin. Vê carê çû Şamê min dixwe nedît, nebîst û selavekî bile ji wara şand neşyandı. Tabii diplomasiyê da tiştên wiha zimanekî diplomasiya bê ziman da wexta meriv dibîne ji hezar gotina çêtir e. Yani bêdengmayîna Fransa Macron bile tê vê vateyê ku êdî Kurdên Rojava li gor wan neevin û ew jî dixwazin ku bi rastî teslîmî Şamê bibin û ev entegrasyon yekalî bê dewamkirin yani rewş gor min ev e yani bi Kurdî. Belê. Tu zanî çendekî berê dîsa Mezlûm Ebdî û İlham Ehmed pêşê ku Macron biçe Sûriye dîsa derketibûn Ewropa piştî ku ewkê dawiya li başûr hev dîtin bi Tom Beraxû û dîsa Nêçîrvan Barzanî û êdina re paşê ji wê jî yekser derbasê Ewropa bûn. Li Ewropa çi kirin, bi kî re hev dîtin, ji bo çi çûn bi rastî dengê wî derneket. Bes em dizanin ku çûne wê û cardin ji wê zivirên piştî wî Macron hate Şamê. Li Şamê Macron got em li gel Sûriyekî yekgirtîne aynî wî gotinê got lê divê mafê kêmnetewa jî têde were parastin. Eva ewkekî dîplomatîk e gotinek dîplomatîk e. Ji dervayê wî dewlet ya ji dewleta Sûriye şerhat tu zanî parlamento jî ava kirin. Di parlamentoya wan da de 11 heb Kurd hene ku bi navê hinek ji wan endamê NKSê ne hinek ji wan nizanim endamê derên din in werhasil de 11 heb endamê parlamentoya wan hene ku ji Kurdan in normal eger meriv hesab bike ji seda 15 be jî dîsa kêmê herî kêm gere 30-40 heb parlamenterî Kurd hebin duwê da lê wisa nekirine. û xen ji wî jî hêdî va navê bajara, navê gundan, navê mekteba, navê nizanim çi ê ku ew kin hemî erebiya wan dertixine pêş heta niha erebiya wan hebû kes behs nedkir navê Kurdî tenê dikardanî lê niha hêdî erebiya wî jî dertixine pêş û xen ji wî heta niha hêj 800 şervanên li Rojavayê Kurdistanê di destê hikûmeta Sûriyê de ne ku tu behsekî ji wan tune, mirîne, saxin, nizam çi ne heta niha tu behs tune ew problemekî mezin e û dîsa em dikarin bêjin ku hemwelatiyên Rojavayê Kurdistanê hêjî bi giştî neçûne ciyê xwe ê ku koçkirine piraniya wan heye mesela nêzîkî 1000 malbat 1500 malbatê Efrînê ku hêjî li Kobanî û zam derên din in hêjî nekarîne biçin ewkê xwe ewkê aliyê dinê çi bû navê Tirbêspî bû navê nizanim ew ê derê jî dîsa serêkaniyê wan dere ewana jî dîsa hê li dervan e ew jî Tirkiye rêgir dike rêgirî dike niha nikarin biçine ciyê xwe werhasil wek te jî got rewşa entegrasyonê û ew dixwazim tiştek de jî bêjim PYD wê rojê beyanek dide dibe çi ye ê ku peymana Nîsana 26 Nîsana 2025 xira kirine NKSê ewana bê me çûne bi Sûriye çûne Şamê bi wan re hevdîtina kirine filan kirine bêvan kirine ku herkes zane ku ewana hema ji wî rojê û heta dawiyê her ro bi Sûriye re hev didîtin û bi navê
مظلوم عبدی و الهام احمد و نظام کی چون هاتن نابیجن که چما او چونه ولی بعضنا کلی آنها دیاره کتیه تنگاسیه اجا وسط بیجن اوجی ور حاصل روش آنها جالی انتگراسیون وقتا جی بحث کر انتگراسیون به همین ریتم خو دوام که و خلق جی هدی هینی وید بن خلق جی هینی وید بن جبر که خلق 14 ساله 15 ساله لکوشبریه برچیبونه نزانم روشکی خراب داد دیجی اما دبیجن برا ام بگیجن مال خو بگیجن جیه خو چت به برا ببه خلق جی آنها لوی هیویاویه کتیوی او کی براستی روشا روجوای کردستان جی مخابن پشتی او قصه شهر او قصه کشتن او قصه او انتگراسیون اوه جه باکوری کردستان زیده تر بیه اما مجبور دروازه باکوری کردستان کرم yani ev dema daviye da ev lêgerîn heyî û platforma wa dibin konferans henin ev tiştê wiha piçekî ciyê kêfxweşî meriv bêje yani di xeta millî da hem di nav rêxistin û partiyên Kurta da hem jî kadroyên serbixwe da û evên ku bi rastî ji vê pêvajoya Tirkiye bê teror êdî eciz û eciziya wan hatiye derecekî êdî jî mecbûr hîs dikin di sahayê da jî xuya bibin labitandinekî heyî li dervê wî ya rewşa Bakurê Kurdistanê jî bi gelemperî tu guhrandinek anha tu neyê bêdengiyekî heyî ew bêdengiyekî nav xelkê da civatê da heyî heya kengê wê dewam bike ev e û di pêvajoya Tirkiyeya bê teror alîkî da problemenin navwan da yani yekalî diçe ji ber ku yani dewlet tu tiştekî ne soz dayı serî ne gavekî avêtiye aliyê PKK jî carna zırta davêjin bêjin ya işte ama ew qazî nabe tiştekî nekirî û li ser Abdullah Öcalan hinek tiştên gotin işte bêdengiya ew demekî ji zêde evekî wek berê çûyîn hatin jî tune ye wek bêdengî û xetmandinekî dewam dike tenê daxwaza me ev e ku yani ên dervê xeta entegrasyonê bêtir organize bikin aktif bibin û rêkî vekin ev jî îtîfaqekî platformekî temsiliyettekî navê wî çi dikin bila bikin ew di vî warî da gavên ku tê avêtin başin ew hêvî didin yani. Belê gavên ku tê avêtin başin rast e lê em dibînin ku di sahayê da têr nake ku em beramber wî dibînin ewana jî mesela alîgirên entegrasyonê jî ji baroya bigir heta îhade bigir heta nizanim kîja saziyên sivîl anha beramber wê alternatîfa çêkirine her ro civîna çêdikin her ro konferansa çêdikin her ro nizanim mitînga çê xwe pêşandanan çêdikin wer hefta pêşiya hefta borî 4 heb mitîng çêkirin lê dinêrê ê wanê 10,000 kes li mitînga wanê bez ji bo Abdullah Öcalan 10,000 kes top ya ji lê dinêrî li Edenê dîsa wisa lê dinêrî li Diyarbekirê dîsa wisa lê dinêrî werhasıl yani rast e aliyên millî tevgerekî wan heye tev digerin bêjin konferansa çêdikin civîna çêdikin ewqat çêdikin lê beramber wî hem behana dewletê û hem jî behana bêjin organizasyonên entegrasyonê zêdetir gav davêjin û ama sibê jî dîsa konferansekî heye dîsa li ser mesela Abdullah Öcalan û mesela entegrasyonê
بارونه و او كن شيء هذا بهفرات دي كونفرنس تشكن والحاصل لباكور كردستان او كيكي زيادتر بيوسته دوردا او هناكي بارتيان دن لدرفامانه تفجرن دن لدرفامانه انا قد خموانينه قد خمجيناكن دوجن شابه دي بتشا امجي هم وقت خد مين نجي بديسا باشه و evik kunha dest pê kirine jî ez dibêjim divê hinekî aktivtir be bi awakî din alternatîvê din bibînin û ewkê din bibînin çalakiyên din bibînin ku bikarbin hinekî raya giştî bi serxova bikişîne ya jî agadar bikin helbet hewlê wan hene ku piştî tatilê meha êlonê meha dawiya meha heşta wê da هناكي تشتي نجي ورنا تشكرين كونفرنسا كي مازم تشيبكن لي از بيجم اباهي تيرناكه وهر وها بيجن او كن قادان نرم كون بيجن را گشتي بيجن تلفزيون و انترنت و فيسبوك و انستغرام نظام چيه دواري داجي چالاك نينه ev gruba ku dest pêkiriye ew tu ew kî de çalak jî nînin ew kên bêjin cephanerim rind bikarnayinin divê wî jî li ser wî jî bifikirin ku cephanerim ku navê ez datînim dibêjim sosyal medya divê wî jî rind bikarbînin eger na zêde ku bikarbin tiştekî bikin ew nîne yani li ber çavnîne em hêvî dikin ku aliyê din jî derûdorên din jî û ew kes û kesehetên ku li derve mane ewana jî hewl bidin xwe ku bikarbin gavekî çalaktir baştir bavê jî belê programma hatin dawiya programekî dinê em hatin dawiya programekî dinê em zanin ku tatîla havînê jî li pêşiya me ye yani ez serê mehê biçim Kurdistanê biçim Diyarbekirê îca heta ew çawa ege derfetê me çêbû êtê jî çêbû em dikarin belkî bernameyekî jî çêbikin eger ne em ê bêjin em ketine tatilê heta derfetekî din belê baş ji bo çarpel medya ji bo temaşewanên xwe jî spas dikin ku me ew qas piçekî jî zêde bû me saet û nîv xeber da zêde xeber da em bêjin gelek spas ji bo beşdervana û ji bo hevalê me pişt perdê ku heta niha saet û nîvekî ye ew kî me dikişînin û her wiha spas ji bo têbiniyên wan û pirs jî tune ne ji bo wê em dibêjin heta demekî pêşiya me demekî din û te bimînin xêr û xweşiyê de ji bo we tatîlekî xweş û serkeftî bi dilê we bi xatirê we